Her tiştê malê ji xweza ji xweza bî ji tebîe bî. Yanî wek niho tu herî mekeronê patata va tişta bîn ew tişt nebîn. Me ji zeviyê xwe zeviyên ber ava. Me pambî diçand, ew pambî me pê li heyfê xwe çêdikiran. Me pê gore çêdikiran. Me pê qutekê pambî çêdikiran li ber tava havînê me li xwe dikiran. Şivana, palevana. Mesela xwarinê me xwarinê berê tu ji dîrokê heta di demê me de jî hemî xwarinê xwezayî bû. Yanî tu ji mirîşk û hêka bigire û heta tu bikevî xidra de û heta tu bikevî yanî hemî buxçê wa hebî. Niha dibêjin buxçe hingî digotin avî. Niha yek ji taybetmendiyên civaka dêmaniyan yan kesên akincî, ez ez bêjim kesên ku pîşeya wan î sereke çandinî ye. Ew yek çi ye zengînbûna cureyên xwarinan li cem wan a. Ji ber me got ew qas cure ji berheman ji li cem wan a çêdibin. Ew qas cûre ji xwarinan jî jê çêr dibin û jê bi kar tînin yanî. Digotin avî. Ev aviya henê qitikin, ev aviya henê bacanê reş in, bamî ne, lobî ne, fasolî ne, pelê lehna ne, pelê mêwa ne, wî pelê silka ne, pelê tîtiwa ne, pelê tivra ne, tivr in, ev hemî di nêv aviyê de ne. Şebeş in, gindor in, Heta şimamoka. Heta şimamoka hemî nêv mesela belkî niha me digo avî, hinek dibêjin zevî, hinek dibêjin buxçe, niha dibêjin buxçe. Ev hemî di nêva de hebî. Ji pincara bihara em ê biçûn kerenga. Me yê kereng bianiya. Yê bikî ya şijik, dikirin şijik, ava panîr. Ava panî tanî germ panîrê xwe bi givişê radikirin û ava xwe germ tênik danê tirşi dikirin heta sibê. Êvara tirşi dike heta sibê. Siba kerengê xwe hûr dikirin tavê nêv wê panîrê de, nêv wê avê de. Nêv wê avê de dikirin şijik. Dikirin şijik û me tanî ew kerenge tirşi dikirin. Dikirin hingê cerik hewî ew hewî dikirin tê de tirşi dikirin. Vêca zistana dadanî ber xwe dixwe. Gerek û tolik hewî. Tolik tanî ew jî tolik dikirin nê peynîr de ew bistika tolikê nîne pelçim jê tavêtin bistik hûrî dikirin dikirin nêv panîrê xwe yê givê de. Demsalê biharê mana ma got xweza bî yanî pincarê dihatin sêbisk tanîn dixistin nêv katka de sêbisk. Kereng tanîn dikelandin û diqelandin di sê corê xwarina kerengê hene. Sîrik te xelkê sîr netixiste nêv sîr û panîr de. Sîrika çolê hebî. Sîrika xwezayê zindî. Ew sîrik tanîn hûr dikiran dixistin nêv sîrika pê xwarina hilanînê de. Tolik hebî. Bihara tolik çêbî diqelandin. Gelek rengê wê hebîn. Soryaz hebî, sêbisk hebî, kereng hebîn, sîrka çolê hebî, ez bêjime hevalê xwe çûnk hebî, quncir hebî tê xesta nêv sîrka de çûnk erda di erda mêrg de çêdibî, erda têr av. Tê xesta nêv de qene ew sîrkopanîrê wa zer bibê. Ew girîtî tanîn malê hişk dikirin ji monetê jivistanê re. Ew bamî tanîn malê hişk dikirin. Ew fasolî tanîn malê hişk dikirin. Fasolî Eyşa xanim in. Tanîn malê hişk dikirin. Lûbî tanîn malê hişk dikirin. Pelê silka û yê tîtiwa ew têxistin şorrafkê de. Di heman demê de ev kesê çandinî dikirin, heywan jî li dor xwe vedihewan ji ber haceta xwe yî rojane. Di wir de ew berhemên heywanan û berhemên erdê jî di gelek ciya de tev li hevdû dikirin, cûreyên nû ji xwarinan li cem wana peyda dibûn. Ev yek nîşana zengînbûna yanî ez bêjim cûreyên xwarinê. Ev tişta wek wek her destpêkirinekê em bêjim bi rengekî sade dest pê dike, her bor de diçû tiştin nû derdiketin yanî ji ber ew tecrube dikirin, xwarinên nû çêdikirin, tiştin nû çêdikirin. Her malekî qeliya xwe çêdike. Qeliya xwe ji bistanê tilanî. Mala têr keflet ba, mehek bizinek çêdikirin. Mala têr keflet ba, conegak çêdikirin. Nêgonek çêdikirin. 5 pas çêdikirin. Ew qeliya xwe tilanîn, dema siba ew dayikê dirabî kara cotyar dikir, nîska xwe çêdikir, kelek wê qeliyê tavêt nêv di. Ji xwe xwarinê goşt bêhtir qelî bî. Bêhtir qelî bî. Xwedê Pazê xwe jî şarjê dikirin. Yanî xelkê hemiya paz zehf bî. Ez dibêjim te xezûrê min got carekê yekê sê paz anîn. Got hema bes ha çapikek. Ce bidin me em bibin got min got yê de hema pazê xwe şarjike bixwe. Mane tê va her sê paza tê vî hevqat ce. Got zanî hilgî me xariye biya reşê me bes hema em dixwazin piçik nan bikeve ber dilê me. Got ew her sê bizin dan yekî çapikek ce dawa. Got rabî çûn ew ce pê destarî. Pê destarî hêran di firaxê de hilpifandin. Ew kulma arkê serketî kirin ar, kirin nan xwarin û ew we mayî di sêniyê de kirin girar. Digot me îro têr nan û girar xwariye. Yanî demê xelayê de, demê fermanê de. Vêca hemî tişt ji xweza malê bî. Ji genim dan ji xwe danê qutayî çê dibin ew dikirin dahişk vêca hestî û goşt dikirin nêv de rojê îda. Rojê îda mala mezin wê sîtla xwe bavê kuçika roj siba zû siba îdê. Wê pas gîşer jêke û yê wa hestiya bavê nêv wê dexli da. Bavê nêv wê dexli da wê tejî wê dê donê pês bêx nêv da. Wê dane ser êgir. Ew dane û ew goşta diheliya. Diheliya. Yê laliya bîne sehnika. Wê bîne wê dagire wa malê cîranê xwe hemiya siba îdê biwezirîne. Û şîş digo girara dane xav. Girara şîş digo girara dane xwe. Tanî ew şîşê hûr çê dikirin, kevçikê abacan dikirin nêv de û hina abacana ke pîvazek sor dikir ber don da lê dikirin. Ev bû girarê dane xwe. Girara dane xwe ya wî şîşî. Ev jê çê dikirin. Û ji xwe ya savêr û şîş ew dibî kutilik. Ya kutiligan e. Destar dihat hêran, milekî dayika an an qîza bêjing bêjing dike. Ew bêjing jî seroka savêr hebî. Savar jê digirtin û bin wê jî hûrik digotin hûrik ji bo kutilka. Yanî ji wî savarî ji wî savarî sê rengê xwarinê derdiketin. Yê sergulk hebî, savarê gir, ev dixiste rengê dana ew jî. Savar jê digirtin yê nêvê û yê dî digotin wa hûrik. Ev hûrik jî dihilanî ji bo kutilka. Mirov bala xwe bideyê ji herêmekê û herêmekê jî cudabûnek hebû. Herêmên hebûn bêtirî xwe em bêjin genim yan ceh yan nok nîsk diçandin. Em bala xwe dênê berhemên wana ê xwarinê yan jî cûreyên xwarinê li cem wana bêtir di wê çarçoveyê de bûn. Deverin de hebûn li zêdeyî vana rez jî Rez jî yan mixtî yan bistan li cem wan hebûn. Di wir de dîsa zengînbûnekî din dida cûreyên ez bêjim xwarinên wan a. Li gorî zengînbûna xwarinê ev nîşana wê nû çi qeysî çandinî tê kirin, çi qeys berhem tên dan, ji bo wan berhema çi qeys alav tên bikaranîn û Çi qeysî ez bêjim bandora xwe li şêweyê jiyandinê û civakê dike, her civakek di nav vana de. Xwarinên me yê kevnar yê civaka me xweza ji xwe me got hemî zêndî wî. Yanî çi yê germ, çi yê hilanînê û çi yê sar. Hemî sewalên me bîn. Ji rezê me bîn, ji dehlê me bîn, ji zeviyê me bîn. Tiştê ji genim, tiştê ji zeviyê me hatin keda cotyar û palevan û şixrevan û dayika her wexta wisa heta conî û destar, heta dibî ar.